Em dest bi bikin em ê bizanin di hejmarên îroyên rojnameyan de di malper website-an de çi mijarên giring hebûne, xelkê qunciik nivîsan, ev sernivîserên rojnameyan çi gotine derbarê hin mijarên cîhanê. Em ê di norojê de berdewam bê guman em evî babetê tînin rojevê, ev behsa ku xelk di rojnameyan de dike cuda ne. Babetên cîhaniyê ne yên îro bara pitir, bê guman behsa civînên netewên yê girtiye. Behsa hin mijarane li cîhanê bi taybet cêgerên behs bikin. Em dê ji Daily Mail dest pê bikin ku di manşeta berpera yekê de her behsa Brad Pitt û Angelina Jolie hatiye kirin. Di babetekê din dayek ji qunciyek nivîsên wê gotiye Trump heman awayê tiştan dibêje ku bariya piraniya Amerîkiyan pê heye. Nivîserî gotiye Trump ji aliyê medya Amerîkî û medyayên cîhanê jî ve bira gesperiz, homofobik, Hitlerê nû tê naskirin. Lê ew ne giring e ji ber ku Trump heman tiştan dibêje ku Amerîkî dixwazin guhelê bibin, taybet jî dema behsa îslamê dike. Nivîskar dibêje jî her çi qas bi xerabî jî navê Trumpî hatiye, lê dîsan alîgirên wî berdewam ber bizêdebûnê ve çin. Di rojnameya Los Angeles Times jî da Tracy Wilson babetek li ser Vladimir Putinê serokê Rûsya nivîsandiye, wî gotiye ku Putin ew kesê ye ku bi temaşekirinê ji saziya netewên yê girtî rola xwe li rojhilata navîn zêdetir kiriye. Nivîskarî gotiye jî UN xwe bi parêzvanê aştiyê dizane, lê di demekê de ew bi xwe ne aramiyê çê dike. Ew wî gotiye jî ku Rûsya li rojhilata navîn rola xwe bihêz dike û êrişên elektronî li Ewropa pêk tîne. Amerîka û hevpeymanên wê jî temaşeyê Putînî dikin û tiştekî nakin. Putîn jî pî helwîsa netewên yê girtî ku bêdeng e helwîsa netewên yê girtî, pêgên xwe berfirehtir dike û dixwaze destkeftin xwe yên berê vegerîne weke berê Rûsya bihêz bikeve. New York Times jî di babetekî de hatiye nivîsandin balê dikşîne ser nêzîkbûna dema hilbijartinan û tekez dike ku bi tenê 47 roj mane bû hilbijartinan. Eger demokrat serkevin kumarî dibêjin sextekarî yan jî tezwîr di hilbijartinan de hatiye kirin. Awan gotiye jî ku ev yek ji aliyê kumariyan ve tê birêve birin. Ev babetekê Washington Times jî bû, em ê biçin rojnameya Hayat New York Times bû bûrin, biçin Hayat ya Londonî jî di babetekê de balkişandiye ser gotara Barack Obamayê, di civîna gişta netewên yê girtî da ku gotiye nabe pirsgirêka Sûriyê bireka leşkerî bêçare ser kirin û divê ew pirsbireka siyasî bêçare ser kirin. Barack Obamayê di gotara xwe de gotiye jî ku jinakokiyên cîhanê ew xwe hatiye gotin li ser gotara wî ku ew xwe jinakokiyên cîhanê dûr girtiye, ew behsa nêrîna Amerîka li ser çend mijaran nekiriye. Obama mijûl bûye zêdetir behsa sermayedara azad cîhanê de bike, behsa mijarên diyariyên cîhanê nekirine. Şerqul Ewsad jî di babetekî de behsa nakokiyên Amerîka û Rûsya kiriye, dema dest pê kirina civîna netewên yê girtî de ku Obama di gotara xwe de Rûsya bi yekê tûmet bar kiriye ku Rûsya dixwaze hejmûna xwe ya berê vegerîne. Di rojnameyên Tirkiye jî da em ê behsa milliyet bikin, ew ê jî gelekî behskire behsa derbeyê kiriye bêguman, lê balkişandiye ser gotara Erdoganî di netewên yê girtî da û ku dibe Erdogan gotara xwe de gotiye behsa Fethullah Gülenî kiriye, behsa terorê kiriye, behsa şerê li Iraq û Sûriye û mijara penaberan jî kiriye. Rojnameya nivîsandiye jî ku roj roja Tirkiye bû ji ber ku Erdogan tevahî gotinên xwe gotin yên ku wî xwestin ew bibêje, dilê xwe wî vala kiriye.